Tenê bidivêt ez wêk amajê bidim ku DAIŞ wekû hêza ya tîrorî wekû hêzeka cîhanî renge gelek gelek li ser hatiye nivîsîn û tîror jî bi giştî ez barim hezarhan kitêb li ber hene ku li ser dîr û dirêj li ser tîrorê hatiye nivîsîn. Tenê ew mijara ku bo min bi xwe wekû Nivîsereke di babetê de ke ve xwe xwe de berhemê nexiriyê min e. Rast e nivîsîn renge 86 ê were min berdewam her destê nivîsînê her heb heta niha. Lê wekû berhemek yê kitêbî renge ev e berhemek yê yekê ye. DAIŞ terora aborî derên dareyê. Terora aborî dîtina min wekî Saleke ez li ser dixebim. Mijareke asê ye. Ji ber ku eke niha jî tu li tûxanê dûkê xerekî bigeriyey, ez bawer nakim tu bişêyî du jê dera dest xwe ve bêxî ku taybetmend bin bi terora aborî. Ji ber ku terora aborî tenê ew pişkin nîne ye ku hêzên yên selî û hêzên teroristî karê ser vê dikin bo ji navbirina aboriya gelan û welatan. Belku wanê mijareke gelek asê ye û rengê gelek ez naçim ser wî mecal ji ber ku Doktor Haşim renge wekû bisporek bara pitirê ew li ser wî layanî baxvîtin, lê tenê ew terora aborî her ew nîne ev e ku destê grûpên terorîstî dikevîtê, belkî gelek biryarên nêvdewletî jî da bo gel û welatên Rojhilata Navîn renge beşek bîtin ji terora aboriya tête sepandin ser wan miletan.